Merheba, hûn bi xêr hatin Kurdish Lessonsê. Ez Gulê. Îro em ê bi hev re nivîsekê bixwînin. Ew çîrokeke gelekî kurt e û ji bo asta beginneran gelekî baş e. Û îro dîroka îro 28 Adarê ye, 28 Adarê sala 2023an û ji rojan jî sêşem e. Hûn bi kurdî navên rojan dizanin? No? Okey, em bi hev re hîn bibin. So, bi kurdî hefte ji em yekşemê dest pê dike. Yekşem yanî Sunday. So, yekşem Sunday, duşem Monday, sêşem Tuesday, îro sêşem e, çarşem Wednesday, pêncşem Thursday, în Friday e û şemî Saturday. So, yekşem, duşem, sêşem, çarşem, pêncşem, în, şemî. Okay, îro sêşem e, sibe çarşem e, du sibe pêncşem e, sê sibe în e. Okay, divê hûn navên rojên kurdî hîn bibin. Hûn mecbûr in bizanin. Ew gelekî giring e. Yekşem, duşem, sêşem, çarşem û ne gelekî zehmet e. Yekşem, duşem, sêşem, çarşem, pêncşem. Okay? So, îro min got em ê îro bi hev re nivîsekê bixwînin. Navê nivîsa me hamburgerek û petatên sorkirî. Petatên sorkirî yanî fries. French fries, okay? Petat, potatoes û sorkirî fried. Hamburgerek û petatên sorkirî. Ez ê pêşî çîroka min bixwînim, hevok bi hevok û dûre ez ê pirsan ji we bikim. Kî pirs? Dema ku we pirs bihîstin, vîdeoyê podcastê bisekinînin, stop the video podcast, û bersiv bidin, and you answer. Û bi dengekî bilind bersiv bidin. Okay? Bi dengekî bilind bersiv bidin. Û ev ji bo axaftinê, ji bo pratîka peyv, peyvînê gelekî girîng e, gelekî muhîm e. Divê hûn bi dengekî bilind bi kurmancî hevokan çêkin, hevokan saz bikin. Baş e, em dest pê bikin. Hamburgerek û petatên sorkirî. Ew birçî ye. Ew diçe McDonald'sê. Ew di dorê de disekine. Ew li hêviya dora xwe ye. Ew hamburgerekê sîparîş dide. Ew pakêteke mezin a petatên sorkirî sîparîş dide. Ew sodayeke mezin sîparîş dide. Ew heqê sîparîşa xwe dide. Ew meqbûza xwe distîne. Ew li hêviya xwarina xwe dimîne. Ew hejmara wî dibêjin, xwarina wî amade ye. Ez ê dîsa bixwînim. Vê carê piçek zûtir, piçek zûtir. Okay. Ew birçî ye, ew diçe McDonald'sê. Ew di dorê de disekine, ew li hêviya dora xwe ye. Ew hamburgerekê sîparîş dide, ew pakêteke mezin a petatên sorkirî sîparîş dide. Ew sodayeke mezin sîparîş dide. Ew heqê sîparîşa xwe dide. Ew meqbûza xwe distîne, ew li hêviya xwarina xwe dimîne. Ew hejmara wî dibêjin xwarina wî amade ye. Di vê çîrokê de kesek heye, kesek heye, mirovek heye û em dizanin ew birçî ye, ew diçe dikana McDonald'sê û ew ji bo xwarinê hamburgerekê, petatan û sodayekê dixwaze, sîparîş dide. Rast e. Di vê çîrokê de em ê gelek lêkerên, gelek verbên nû hîn bibin û verbên gelekî bikêr. Baş e. Hevoka me ya pêşî ew birçî ye. He is hungry. Ez birçî me. Tu birçî yî. Bavê min birçî ye. Hevalên min birçî ne. Birçî. Hungry. Ew. Ew diçe McDonald'sê. Diçe. Ez diçim dikanê. Hevala min diçe ofîsê. Tu diçî derve. Ew naçin cîmê. Hev birayê min naçe dibistanê. Diçe naçe. Ez diçim ez naçim. Tu diçî tu naçî. Em diçin em naçin. Okay? Ew diçe McDonald'sê. So, hûn dibînin dema ku em dibêjin ez diçim cihekî cih her tim piştî lêkerê tê. Diçim malê, diçim ofîsê, diçim dikanê. Em nabêjin ez malê diçim. No, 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 no. Em nabêjin ez ofîsê diçim. No, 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 no. Ez niçim ofîsê, ez diçim malê, ez diçim dikanê. Tamam? Ev gelekî muhîm e, gelekî. Çimkî ev gelekî basic e, gelekî mijareke asta destpêkê ye, divê hûn baş hîn bibin. Okay? Me li hev kir. Û ew di dorê de disekine. Ew di dorê de disekine. Door is line and turn. Okay, la, door. So ew di dorê de disekine, ew li hêviya dora xwe ye. Ew li hêviya dora xwe ye. He is waiting for his turn. He waits his turn. Ew li hêviya dora xwe ye. Ez li hêviya dora xwe me. I am waiting uh, my turn. Tu li hêviya dora xwe yî. You are waiting for your turn. Okay? Ew hamburgerekê sîparîş dide. The verb is sîparîş kirin, to order. Min xwarin sîparîş da. Te hamburgerek sîparîş da. Ew hamburgerekê sîparîş dide. Present. Tim sîparîş dan. To give order. So sîparîş is the noun form. Sîparîş dayîn is a verb. Ew pakêteke mezin a petatên sorkirî sîparîş dide. He orders a large package of fries. Okay? Ew pakêteke mezin a petatên sorkirî sîparîş dide. Ew sodayeke mezin sîparîş dide. He orders a large soda. Okay? Ew sodayeke mezin sîparîş dide. Ew heqê sîparîşa xwe dide. So, înî kurmancî heke hûn bixwazin bibêjin to pay, to pay for something, we say heqê te didin dayîn. Okay? Heqê te didin dayîn. Min heqê xwarinê da, ew heqê dersan dide, Min û te heqê pirtûkan da okey heqê te didin dayîn. Ew meqbûza xwe distîne. Ew meqbûza xwe distîne. He gets his receipt. Ew li hêviya xwarina xwe dimîne. He is waiting for his meal. Ew li hêviya xwarina xwe dimîne. Li hêviya xwarina xwe dimîne. Ew hejmara wî dibêjin. So here um, hişyar bin. Hûn dibînin ew birçî ye, ew disekine, ew dixwe, ew diçe, ew dide. We know it is singular. Yek kes. Lê li vir dibêje ew hejmara wî dibêjin. So they say they call his number. Ew hejmara wî dibêjin. Kî dibêjin. So you need to be careful. Dibêje yek kes, dibêjin gelek kes. Tamam. Û xwarina wî amade ye. His eh, meal is ready. Xwarina wî amade ye. Ez amade me, tu amade yî? Ew amade ne, hûn ne amade ne, tu çima ne amade yî? Okay? Û heke hûn bixwazin transkrîba vê çîrokê bibînin, hûn dikarin herin kurdishlessons.com li wir blog heye, di blogê de gelek çîrok hene, navê vê çîrokê hamburgerek û petatên sorkirî. Okay, gelek spas. Li xwe baş binêrin, bixwînin, hîn bibin, binivîsin, guhdarî bikin û bipersin. Baş e. Bi xatirê we.